زوستانه کی ساره ام دجاره کی دی هاتنه هرم قرسی براستی جی ام گله کیف خوش بون جاره کی دی ام قرسینه وقت زانین گله جارا ملودری برنامه چیکرم ام دخوازن جاره کی دی جی ام قرسی ان تعمیر خوش بین سر اکران و براستی جی هرم قرسی هرم کی خوشه و خوارنی وی نافدار جی هنج بروی کی دستی مجبر نابه ایروجی ام هاتن مالکی قرسی کو کوناره و کنه رستوران قفه کی املوی دری برنامه خود چیکن ام نها در باسی هندور دبن لور امی هم خودیه ودری ناس بکن و هم جی کا امی کیجا خوارنام بینن سر اکرانین و امی بوره پار و بکن ام دست بید کن ما گوت ام لمالکی کونار یه قرسینه مهاتم بونه میوان ماموسته خانم دست بیده کیده ام سپاس کنیم و ما قبول کرد سرچواتنه هواف هنچه وانم باشن هنچه وانم راستی مویدری مدید ام کیف خوش بود جیه که زعف خوشه پر خوشه و هنجی نها خودیه ویدری نه خودیه وی خوارنگی هینه بله ام هنک کار نوع ناس بکن ماموسته خانم کیه؟ ماموسته خانم کیه؟ ماموسته خانم نه 5 سال سالا 5 tamam kiriye. 5 sala xova mala bavimin barkarını çöne bursayı. Küçük diyeme öderi derbaz bu. Nodu 8'da ser xebata mamoseti o xazatım vedera. Rotasyon dibejin. Nizik diye 20 sal ez vederim 20 sal derbaz bu. 3 sal peşe vay kayva xevatame qedandın. Beri 3 sala. Beri. Yani seriyeki jiyan devam dikir. Me go em çı şoğleda dukarım bixevetin. Hevaleki me go ez vedera nukarım riberim. Hundu xazın ez devro ve sevara çekim. Çar me peşe vay ezu hevala xo hevali xo me vedera devro hildan. Ser xaruna hem heremi hem ji taştiya heremi. Ve amade dikin. Perbaşe. Yani hun prani xwarnin heremi çekim. Beli. Beli. Şu demame bist me go takast vem her vedri bibinin. Hem mamosta xanım nasip bikin hem jil tama xwarni bibinirin hem jber vi hem hatin. Ku kararnama keheket bejini bu avay ve kar avetin mamosta bun. Yani 30 sal ya xuda.
بله خواته 32 سال 32 سال بود مامۆستا pardon بوون 22 سال 22 سال مامۆستا بله. بوون پشتیوی وەژێ ئاوێتن evet ev pirsgirêkekî mezin el vî welatî yanî bi deha bi sed em bêjin sedan kes bi hezaran kes bi vî Rast. awayî bêkar hatine heştin û vê pirsgirêkê çawa dinirxînî yan tiştekî çawa ye yani ev rewşaha yani ya rastî yalîkî hem boy me bitirsini şunda behelin beden behis beheli yani yalîkî jî toplum civakî civakî böyle wî bitirsini yani yan koletiya me qayil bûbûn yani jî hûn viqeyde em ê we bê şuxul bihêlin bênan bihêlin bê av bihêlin birçîbûnê we em ê we terbiye bikin ew jî wî tiştekî eknine yani mirov wekî jiyana xwe bara xwe xeyî derkeve her derê dikare nanê xwe jî ava xwe jî mesele ewa jî nine mesele ewa nine yani mesele zik nine mesele mecû ye yani wî nikare benda bike wî nikare şunda jî bixe jiyan her dem bariya xwe ve meriv dikare qat ve qat daha pir zêde bike jî benê em çayekî ji xwe re dagirin me çay danî bû ser sobê em çayekî ji xwe re dagirin em paşî sohbeta xwe dewam bikin yanî dema ev tiştê hûn behs dikin bi rastî jî mihîm in yanî hem çiqas ji kar bên dûrxistin jî mirov xwe bi jiyanê ve girê bide û jiyana xwe berdewam bike ev ji bo mirov tiştekî tabii yanî hem ji hêla bawerî ve hem ji hêla em bêjin xwe tevlîkirina civakê ve tiştekî girîng e û taybet e jî ji ber wê kî mesela karekî ku mirov vî awayî da meşandin wekî mirov bêje em nehewcî we ne nema yani ji sîstemê re mirov dikare vî yekî bêje em nehewcî we ne yani ewa divê ez jî we bin niga bipêsim em revûna me daha pir mezin dibe daha pir zêde dibe yani dema ez kaykay ve avîtin wê çaxê zarokê me xandikarê min hem gul gupuka ve min rêkirin rastî hîn jî tên bêdere jî avêtina we ne tenê zirarê li we kir el wiha zilmek ji bo wan xwendekarê rast e zilmek ji bo wan zarokayê jî yani ev jî doy jî canê xandikarekî me hatû vê dere cî mamoste çi derî yani hatiye hevtandin yani serwî de me mamoste jî nedîtiye em hinekî bên ser karê ku nihan dikin em hinekî me behsa pirsgirêkên welêt jî kirin cana mirov wan jî baxwe baş e lê em hinekî behsa xwarinê bikin ev der xwaringeheke dema mirov dibêje qers gerek çi xwarin bêne bîra mirov na qers gotuna wî welatî qazê qersî daha dünya naz dikin wekî din pîtî em çê dikin navekî wî dinê jî bozbaş tê gotin bozbaş goştê bezawa tê çêkirin goştê hestî yani ser hestî vegede goşt noqut yek jî zenceçal dibêjin zerdeçal toza zer jî dibêjin xarname xengel heye mantî heye xeşîl heye yani avnanı yeşi şorbe men ye kesme aşı ayran aşı ve ya turşu turşuyu sor turşu zozan adam todıkın nisk bulgur ve turşu ve pincereki bije xwarinên ku herêma Qersê hene tên zanîn û tevî li vê xwaringehê çê dikin tiştekî baş e pîroz e em jî xwe dixwazin wan xwarina jî yek bi yek bibînin ka çi heye çi tune ye wana jî hinek belkî em xwarinekî bere çêkin jî û lêbelê sibehekî zû em hat nevir me got em hem hevnaz bikin hem jî
و دست بکا خفتنا خود گوت و بو هم تاشتی جی دیدن راست تاشتی yani های taştı جیه Kars'ı da tek emvi derem yani miname kesik nay çekirin çünkü dişti taştı da dedin harun ona es çedikim هم خواه آماده دکی beri yani markete da yani em büyücü gidene de hilnadan ای باشه نخواد ویم تماما جی بنیرن tamam ویم ما جی döve ببینن döve ام به تاشتی دست بی بکن beri ام هم او معمولین او تشتی نباتین که اون بخواد چیه دیکن هم ما ناس بکنن ما نببینن هم جی ام تاشتی که روش به تاشتی دست بی بکن نه روزی دی کامی بینی خودی چه اشمره کربه قسمت امو döve قسمت آخوی دی serçava باشه keremkin تمام تماشاوان هیجا براستی در جی کی پر خوش اوتانتیکه و هر وها صوبا ملوی در پیکتیه چایا ملسره ام چایا خوشید و خون لبلید ویدی ام رابن هم تاشته خو آماده بکن هم جی به تاشته دست به روژه بکن که جمعی ببینن نوا روژه و کدن ام چه جبوتین سر اکرانین و ام بردوام دیکن بله ام هاتن مطبخ خواه ما گوت همه به تاشته دست به روژا خواه بکن براستی جی او در کارگه هکی خارنگه هکی گلک هیجایه ام دور هم تاشته جی تیچکرو که ما گوادی جی آنی زمان امی روژا خواه به تاشته دست بکن نه evet beri serçava atına ام نها ایدی دست به حاضریای بکن تاشته همه ایدی بر بداویه و تیم کارتولا جی دکن و هی کوباجان جمعی چیکن ایدی همه سر صفره ایشالا همه تاشته ها خواه بخونم برچی جیبونه قدرک ام بوا تشتاوه مان لی بلی بر بداویه و تیدی
بله پشتی قص معزمین تاشته ما آماده کردین ها مدانین برخواه ما خانم براستی جی تاشته همه گلک خوش خویاد که سپاس کم. اون هر روز وی تاشته در دخنج بله کسی کو تینه بیداری بله yani va taşıyama her o hattını da بله ber nivanime تایبەتی کی وی تاشته هەیە پرانی تشتی کو لور تماشاوانی ما دبینن هم دستی خود چید که هم بخواه آماده کنه خوش برویه که ما خواست ام تاشته و جی ببینن مثلا جوان تشتا اون چی چید کن کی جانا اون بخواه آماده دکن ریچالا reçel ya kızılcık ya aluçe sev bivok baldırcan ya seva em xuçedikin yani es xuçedikim ya rasti mafiş kete evin tiştin heviri jene heviri evnejem çedikim tamam ev panir jî xwe pranî panîrê Qersê ne peyniri Qersê ya me xuye em ha bêjin me panîr daniye ji xwe panîrê Qersê ye qaşar navdare bi Qersê navdare ev tiştên rêçalên me danîne ber xwe çend çeşît ew mamoste xanim bi xwe bi destê xwe çê dike kartol me qelandiye her wiha hêk û bacan heye û hin sebze me danîne ber xwe taşteya me gelek xuya dike dema hatine vê xwaringehê ev hewayekî atmosferekî wî yê pir xweş heye yani mesela evder xaniyekî kevrariyê Qersê ne mi? Belê sed sal pêşevayî hatiye çekirin mirov jiyana xwe yani dema wî çaxî mirov jiyana xwe vî malê da derbas dikin tabii çendek şunda bir dere bar kirine çune Rus servekî henekî mal hürşiya bû cara ekirin em bivên tamîra wî hatiye çekirin denetma wî tê çekirin ev malên ha qîmetekî mezin yê vê welatiyê yê Qersê ye divê mirasa dünyayê tam miraseke û hem bi şêwazê wî hem jiyana ku di nav de hatiye kirin û her wiha îro hebûna wan bi rastî jî qedr û qîmeta wî pir mezin e divê mirov xwedî lê derkeve hûn jî li vê dirê wek em bêjin xwaringehekî ava kiriye bi rastî jî dema me hatin me tiştên gelek xweş dîtin hem wêneyên ku wel dîwara dane hem tiştê ku we çêkirine dekora wî falan niha em dixwazin hinekî em li tema xwarina xwe jî binêrin em dest bi taşteya xwe bikin piştî zaten piştî taştê em ê berdewam bikin em wan tiştên dîk û hûn çê dikin yek bi yek em dixwazin hem nîşan bidin hem li tema wan binêrin em ê dî dest bi taşteya xwe dikin û her wiha van tiştên xweşk û çêkirine yek bi yek em dixwazin li tema wan binêrin belê spas tamam bes e li vir dîsa mesela börek hatiye çêkirin ew jî hene ez xwe destê belê em çê dikin wana jî bi destê xwe çê em xwe çê dikin yani her tiştekî ku medaniye ber xwe bi rastî jî gelek xweş xuya dikin em îdî taşteya xwe bixin
خواrengi ha şehri karın yani bajarê berfê em li vê derê me taştêya xwe xwar serê sibê rastî jî taşteyekî gelek xweş bû gelek nebatên xwezayî hebûn yê ku mamoste xanim bi destê xwe çêdikirin ha jê matine metbexa wî em dixwazin em bibînin ka çi xwarin li vê derê hene çi têne çêkirin û her wiha em ê îro kîjan xwarina çêkin belkî eman jî bibînin qewet bîştere dîsa Spas heva. çawayî Başım hun çivane. Ka were viyalî bila kamera jî te bibîne em hinekî sohbet bikin li vir tenha çi çêdikî tu pîvazê destê te de Belê. Emina xengelê bir çekin. ha tu Xengel. xengel xwestine tu yê hazir dikî Belê. li vir ez dibêm hin xwarinê dî hene li ser ocağê mesela ev vê derê çi heye Şorba grara sor divêjin. Grara sor. Evet. çi bi çi çêdibe bi kîjan Dürüde diyayê turşu, çêdibe turşu heye. Tirşo heye Nisk, navde niski kesk. Yeşi bulgur. yani savar navde savar, heye. belê. Tamam Yuva li vir teçekin. jî xwarinekê Şorba mast. Ha. Ayran aşı. Girar ev jî Grar evet Belê. belê. Germi Tamam. tekharını. germî tê xwarin Eke vat teçekirin. Kişniş divêjin. belê Hinekî tamoyû ekoyî van derna têgihiştandinê. li vir av dikele ev ava çî Ava Germe. me xengelî. ha ava xengelê Belê. tamam em ê paşî bibîniş Tamam. ev çi yê li vê derê Ava qazeye. Ha, ava qazê ye. Belê, ava qazê. û li vir me behs kiribû qaz jî çê dikin Belê, em qaz piti, belê mantı, xaşil. qaz û çawa dipişînin çend saeta Em çê qaza dikin xwe rok pêşî qazanê beroşê mezinda 5 saata Pênc dikelînin. saat. Belê. dikelînin Çünkü qaz pêşiya wî em xwe dikin. Sura Qersê da nizîktiya de roj em eş dikin. Yani goştê wî eş dibe xwe ve çaxî hem xoya wî şore hem jî eşkirinê de goşt henekî jî dikeve hev serwekî 5 saat kelandinê de anca ew goşta nerm jî dibe. Em qazekî çar perçe dikin. qazek dibe çar perçe her porsiyonê perçeyeke Her porsiyonê de perçe. Tamam. Dema em bibên nîvanî me hatin ana gorî em qazê xwe derdixin ava wî xwe da canê germ dikin dikelînin rûnê qazê va dikin firinê sawar va tehev em ikrama xwe savar ev Belê, tamam savar eva. qaz jî bir şeklî li vir hin xwarinê diyem dibînin pîtî te got Belê baya pitti bozbaş ev ê li alî îdirê dibêjinê bozbaş Evet, xarna acemaye. xwarina ecema ye Azeri. me Evet. me bixwe jî xwariye bi rastî xwarinekî xweş e ev jî Belê. vî awayê hûn hazir dikin dema ku em bêjin müşterî tên hûn germ dikin Evet, latîn yani derwana. size ten tevdiriya xwe çedikin. Şorba xwe, xarna xwe çedikin. Müşteri üçe hatan hemen xarna me em germ dikin didin. Ber müşteri xwe. Goştê pezava, goştê hestiyê. Belê rastî ev xwarinekî taybet e ya va heremaye Belê. li îdirê jî me dîtibûn Qersê jî tê çêkirin Qersê xwarina de Azeriya ye bi taybet Azerî wê, bir derece hene. belê her wekî din li vir köfte xuya dikin Köfte Akçabat, yekşi İskender köfte. İskender Belê. köfte İskender. ha bi teşbîh İskenderê hûn köfte çê dikin Evet, İskender vedere köfte vatı çekirini. ne bi dönerê hûn çê dikin Nam döneri bana köfte vatı çekirini. Tamam. Goştê maleye. baş e Benim xwe çedikin, servîjî. nebatê we piranî xwezayî ne em bêjin me di taştê de jî dîtin ronê malê Evet, mesela tereyağı. heye Em- mastê kum bikardî Mas ez tu dimeynim. û bixwe dimeyînin Belê. Hefte Baş gidem e. ben nizikçe 5 kilo mas dimeynim. Nivik em bona xengel manti. Nivik jî bu em ben süzme ez barzun dikim. İkram eda. Eşim bence xarın eda. her wekî dê hûn şîranî û tiştê wisa jî çê dikin ne Erê. ber xwarinê de yan Erê. jî piştî xwarinê yan jî bi çayê re Belê. wekî çi mesela heye Sütlaç em çedikin. Hevla mali. hewle Belê heye hevlê jem çedikin. Hevla sor Belê. dibêjin ya arva tê çekirin. Em yedinê şîranayê işte peynir. Yazı Kemal Paşa. Ona Yani ve ev jî nevi ber- piri ve dera sütlaç û hevla mali.
حول tamam başa vakidin tebahsa amejin aveji kirbu ciğeri kazıcı kebabı çedikin saç kezaba kazıcı çedikin avji heye çünkü bas goşt ve tekharni ama bugün gurçuk yani ek kezevi vijim hinduri selida çedikin seliva çedikin te acibandın avji ve kazı te hoşa yani ye dibistine bugün ye derva de division ve dere xarnekö sejihi dixazın vijit tama vijib bivinin qasi vakidin leciği tene çekir kezaba kazı yani ye mina cime te çekirin ama yani tenine çekirin yani hündürü xarnedin ne de o işte çekirin tamam başa em zede direjnekin eme vek xwarin em merak kir brasti em belki qaz çinekin lebel eme cergi kazı kezaba kazı em xwarnek jî çêkin em ê nîşan bidin beriya wî tedgos xengel çêdikim tu karê xwe berdewam bike hem em çêkirina wî jî nîşan bidin berîniha me li Qersê xengel jî çêkiribûn tu îş karê xwe berdewam bike ava wî xengel wê niha mamoste xanim hem xengelê em ê nîşan bidin ka carekî dî çawaçê dike û her wiha piştî wê karê xwe qedand em ê xwarina kezeba xazê çêkin û li ser sifrê jî em ê bibînin em ê li tema wî jî bigêrin. بله ما دیتن هن خوارنین کل بدری تنه چکرن هری داوی ما خنجل چکر مشتری خواسته بو جواره چو نها ایدی ما گوت امی کذبا قاضی چکن نه لوی ولاتی هر چیزی قاضی مرا فایده جد بینه شخواه نها می تشته که دیج نشانه و بدن
Naha katışmanı bir çit keve nava bir xwarnê. Hevan o veya rûnê qazê ye. Ha, işte bahsa wî dikir, rûnê qazê xwe jî heye. Yani veya iç yağ dibêjin yani rûnê hindur. Em vana dehelînin boy hem sawar hem boy şorba turşu hem jî xarina qazê biçarê em çêdikin Xwarnê kuşetkin rûnê qazê bir xwe dixebitîne. kartını, tamam. Em bibên tirkê me çok yawan değişip boy çoga da jî Bi feyda dersa merhemekî canê dikarin bixebitîne jin serçavê xwe kozmetik Wow. baş e. Gelek feyda. Ama em îro belê. Îro bê xwarnê. Tabii kiloyu jî pir eke. Bahaye. Bahaye erzan jinini. Tamam. Ama em îro rûnê qazê xarin didemê bixebitîne. Naha evvir kezeba qazê ne? Ve delê qazê û kezev Tamam. dera. Em ne çekin? Xarnekî. Ne çekin? Me got li vê xwaringehê her tişt yani xweş tê çêkirin, xwarinên herêmî têne çêkirin. Me got madem qaz navdare li Qersê em ê kezeba wî jî em li tama kezeba wî binêrin ka xwarinekî çawa ye. Ji bo wî awê em îro vê xwarinê em ê çêkin. Wekî din çi dikeve nava vê xwarinê? Sot, bibas, rûn, koy, pul. İsota pul keviye, rûnê malî jî têne. Rûnê malê jî em hinekî dixebitîne çünkü rûnê qazê tenê belki hinekî gram bê. Yani hindik diye xêjû. Nivî. Nivîk awa, nivîk jî rûnê malê em dixebitîne. Her tiştê xwe xwezayî bikartînin bi rastî gelek kêfam ji we re hat. Tamam. Em dest bi çêkirina wî bikin, destpêkî em çi dikin? Hene rûnê malê. Tamam. Em bêne vî alîve naxwe. Beşî tavaklı. Tamam. Ev sêla hesiniye piştî ku di tawê de hinekî hat pijandin di nava sêlê de wê înce baş bê pije. Em ê ji deyîn nevêdirîn. Dora hûrkirina kezebê na? Belê. Najî kezeb. Kezeb Ez ê peşî gurçik vurkim çünkü Gurçikî wî jî gurçik navê henekî ye. goştê wî daha dereng tê pijandin. Serwekî yani bir dil giştî kezeb gurçik jîna dil. piçkekî zûd pije. Ew Ji goştê ber wî yekî- nerme. Evet. Serwekî peşî em ê dil goştê dil bavêjin. Tamam. Bê wî jî gurçikê xwe em ê bavêjin. Şeyekî Kezebê kezebê xwe. xwe bavêjin. Niha me ew goştê me falan tev pijiya ne? Belê. Tu çi dikî niha? Birincî xwe. Te birinca xiste Sêlê. sêlê. Viya jî li dorê Dordorevî. datînî tamam. Nihaydî hêdî em ber bi dawiyê ve hatin gavekê dî em ê li tama vê cîgerê jî binêrin ka çawa çêbiye kezeba qazê. Şevanên hêja bi rastî li Qersê xwarinên têne çêkirin taybetiya qazê cuda ye. Ev jî kezeba qazê ye.
نمونه کی ما گفت ام چکین هم اون ببینن هم جی لطمایی بنیرن میدی هری داوی ام دیخنه نوا سیلی او لسر آگیر بچکیدی نافت که بتبلو برنجا خوبه ایده می بگیرم لسر صفره ایده می خاطر خود پاس ایوا امبر بداویه و هاتن براستی روزی که خوش مرورتر باز کرد ام هنک وستیان ما هنک کار کرد ام خبتین لبله روزی که خوش بو هنکی ما امونه آستانجی جواره مشتری و دچون دهاتن مجید ناوی ده و برنامه چه دکر لبله دیسا تشتکی خوش درکت حالی ام سپاس کردم دست بگیر. ام جوار سپاس کنم. ایدی خاطر خواب خازن هری داوی ما کذا با قاضی چکر ما گوش برکو ام قرصی نم. تمایجیم ببینید. تشتکی قاضی ام چکن او ام ببینن تمایجم ببینن بریاوی خنگل چکر مویاد دا. نیوانی خود. نیوان هاتون مداوام. اش بری سر سفرامتنیه او چو. ما خوانی دیج دیتن اکو لوی خوارنگه هون چه دیکن خوارنگه ها شهری کار باجار بلفی بله قرص ساتی ناز کرن اف درجی بنوی ناوی خدمتش بو و ملتش بو کسینج در و جیتین دیکن میوانی وش در و جیتین کبرسی جی هاتن درو پیشی وی کبرسی 20 نیوانی می هاتن وانش خرنا قرصی پر خوشوان چون هنک جی گوتون هفته دنه حوالی میوانه جبین ام دخازن کی اونا جبین شهری قاری دا خرنا خوی داره بخون جو اروپا جو ارمنستان و جو آلمانیای حوالوان استانبول ایشتین یعنی ام بی سینور در واجی تین هم خرنا ما هم نمیبین reçeli taştı am çedikken ona ko hildin diberen ji. Kars ceki dirokiye o ha turist dirokoy pır derengeji. Pır tenevederi. Tamam ka tamam. Tamam xarna xo. Yani paşi xatri xaf xazın. Yani çağ çeviye. Tamam. Tabii birinci avuya. Gazı daha pır tamayatiye. Tamamı dükkanı. Tamam. Gazeteci Paklaşçı. Notacağım ben. اون به مصیبت کی در کتن لبله با آوایی که خوش اون در لیسا yani heyna xwa ispat dikin. Gotunek Türk'e heydi bir binmişiz bir alamete. Gidiyoruz kıyamete. Tam nuzanın sonra meçiye. İnşallah öyle velatide. Bağırdıkın. Aşiti her dem. Ava ku ne gredayni sistemine un ya ispat dikin bir hali. Evde be hevij ne kesi dire jibrasti. Böyle tamaşavanın heja emdi sal qarsi bum. Pişti demek ki چند جرامات نوی باجاره مهن خوارنین خوش نافدار یه و عردام چکری اف جارجی دیسا به برنامه امر پیشبری و بون ما تشتین خوش دیتن ما تشتین خوش خوارن و ما تشتین خوش آنین سر اکرانین و نان و دان هفتین پیشیا ما دیسا به برنامه هی خوشتر و بربن حتی برنامه که دی من نابا خیر و خوشیده دم باش دم باش نوسی جان بر